Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevanên hêja Xwedayê Teala îş û karê we li hev bîne û li vê dinyayê derd û kula nede we û li axîretê jî me û we tev bi hev re bike cînarê Hezretî Resûlullah aleyhî selatû weselam li cennetê. Gelê temaşevana malum e yaşama insana ji sê qisma ye. Hani sebî diskê dayikê de çêdibe ew de qismekî ye û tê dinyayê û ji dinyayê diçe axiretê dikeve qismê sisiya. Îca sebî di zikê dayikê de ku mezin dibe Bi navokayî ve xortomkî heye, rodîkî heye, ew rodiyê baliyê dayikê ye jî sebî ji wê xortomê gida xwe distîne. Yanî ji wî sebî re gida çi lazim be Xwedayê Teala di wê rodiyê de îcad kiriye û sebî bi wî jiyana xwe dike û pê mezin dibe. Feqet sebî di cîkî teng de ye, sebî dinêre destî wê heye, piyî wê heye, çavî wê heye, guhî wê heye, pozî wê heye, devî wê heye. Ku şayet sebî ji Rebbê alemê bipirse, bije Ya Rebbî! Ava ez vir im û cîkî teng de me û ji xwe ve ez gida xwe distînim, tu min têr dikî. Ka çi îhtiyacê min bi çav heye, ez ê çi bikim ji van çava, ez ê çi bikim ji poz, ez ê çi bikim ji guha, ez ê çi bikim ji devê xwe, ez ê çi bikim ji dest û piyê xwe. Ji min re lazim nakin vana, vana boş in. Ku sebî wiha bêje, bi Rebê alemê jê re bêje, Ey evdê min, ey qûlê min, ka pişkî sebir bike, tiştê ku aqlê te nagijêkê, qarşî nebe. Gava ku tu ji vir derketî çû cîkî dinê ew çax tê bivînî ka dest û pî ji te re lazim dikin nakin, çav û poz û guh ji te re lazim dikin nakin. Ew çax tê bivînî ka bi sebir bike tê ana ji vir derê. Ji gava sebî dertê ji zikê dayikê dertê tê dinyayê tabi dinya cîkî pir mezin e li gorî zikê dê. Sebî ku ca mezin dibe bi rê de diçe wesayîre dinêre heqeten. Ew rodî tişkî boş bû yanî ka ew rodî bi kêra çi tê yanî ji xwe ev bej jê kiriye û avêtiye. Kêra tiştekî nayê. Li wir lazim dikir ema li vir lazim nake. Lêca ku însan li vê dinyayê ji Rebê alemê re bêje kî Ya Rebî! Ava li virê taksiya me ye, apartmana me ye, vîllayên min hene, erdê min hene, dewarê min hene, baxçeyê min hene, perê min hene, zêrê min hene, xezîneyê min hene. Umîda min jî heye ez ji xwe re têr dixwim. Ya Rebî ka ka yanî ev li me ji bo çi ye? Ka ev ev zekat ji bo çi ye? Ka sedeqe ji bo çi ye? Ka rojî ji bo çi em heta êvarê tî birçî dimînin? Ka ez ê ji bo çi herim pirsa extiyara bikim, pirsa nexweşa bikim? Ev ji bo çi ye? Ez ê ji bo çi lêxim xir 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 herim hewqa hezar kîlometre hecê ez ê dora Kabê herim werim kevra bavêjim şeytan û sefa merivê herim ka viya ji bo çi ye yanî? Ez ê ji bo çi Quranê bixwînim? Gava ku însan ji Rebbê xwe re bêje, wê Rebbî wî jê re bêje kî ka sebir bike. Ka sebir bike? Çawa tu ji zikê dayikê derketî hatî vê derê, te ji zikê dayikê te digot kî Ya Rebbî ka van desta ji bo çi ne, van piya ji bo çi ne, çav û guh, poz ji bo çi ne? A deca gava ku tu ji virê neqil bû çûyî, tê ew çax bivînî ka dest yanî zekat û hec û limêj û rojî û sinet û vana wê ji te re li wê dinyayê lazim bikin ya wê lazim nekin. Çikê sebir bike, eger neh meh, eger neh sal, eger 90 sal, eger sediya sed salî da tu li vê dinyayê bimînî tê ji vê derê her. Îca gava ku însan ji vê dinyayê neqil dibe, diçe dinya wî alî, êk îman xelas nekirine, ewana piştî hesab û kîtab ji xwe dibin çi di Quranê de suretê Emme Yetesaelûne de paşa ayetê de paşa suret de dibê Bismillahirrahmanirrahim Ya leytenî kuntu turaba kafir dibin ji xêra mala xwe de ra em ana bibûna xwelî û em biçûna. Çikî mukafatê mislimana jî dibînin û û ezab jî dibînin ku ezab çawa ye. Edeja ê ê ku îman jî xelas kirine heqîqeten li wê derê dinêrin ki heqeten. Ka mesela ku çiqa limêj pêra wan hatiye, ku çiqa rojî pêra wan hatiye, ku çûdine hecê çiqa pêra wan hatiye. Ya heqeten yanî ka vîlla ji çi re ma? Vîlla we li wê dinyayê ma, erdî wî li vê dinyayê ma, baxçê baxçê meyve li vir ma, perî wî, zêrî wî, gemiyî wî, tiyarî wî evana tev li vê derê man. Îca tiştê ku aqilê me nagirê kê em pir qarşî wan tiştan nebin. Xuda Teala di Quran de gotiye kî Bismillahirrahmanirrahim Inne ekremekum indallahi etqakum. Bi teqwayê. Aja li wê dinyayê teraziya Xwedê gava hat meydanê Xuda Teala dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim Femen ya'mel misqale zerretin xeyren yere ve men ya'mel misqale zerretin şerren yere. A ew çax dibê kî kî zerre qedar xêr kiribe kî zerre qedar gune kiribe teraziya Xwedayê da tê tartmişkirinê û xêr û gune li wê gorê çêdibe. Çimkî ser milê me etî xwelaqî bene xêr û gunaya zikin ti tiştekî baş naçe. Îca em bi mal û milkê xwe fexir nebin. Em bi taksiya xwe, em bi otobêza xwe, em bi tiyara xwe, em bi 100,000 donim erdê xwe yaxud 100 donim erdê xwe yaxud bi darka xwe, bi perê xwe em fexir nebin. Vana giş wê li vê dinyayê bimînin. Giş. Çawa zikê dayikê da sebî dibê van dest û piya çi lazim dikin, tê dinyayê dibîne pepûk rebin heqeten ku ce lazim dikin. Aga wek em ji vê derê herin em ê bibînin kî heqeten ku ku erd û mal û milk û çiqa boş tiştekî bû. Me hewqal dû baz dida û me dilê hev diêşand û me mêra ji bo biheskê erd dikuşt û me bi bavê xwe re xeber nedida û diya xwe re xeber nedida û me memleket terk dikir yaxud me memleket ji vî xelkê dişand digot here ji vê derê here em ser erdê wan rûdiniştin ser mal û milkê wan rûdiniştin yanî. Îca îca hê em li vê dinyayê ne hê şansekî me heye em vî şansê xwe bi xweşikayî bişxulînin. Em ji xwe tobekê xweşik bikin em ji zikê dayikê Em ders bisînin ku em hatin dinyayê çiqa çiqa dersî pêş me lazim kir. Çawa zikê dayikê da lazim nedikir li dinyayê lazim dikir. Ana ji me tê re belkî em dibê ka em çi dikin ji vê limêjê ji bo çi xwendina Quranê ji bo çi em li vê dinyayê me bivînin. Ja ya Rabbî tu mezinayê navê xwe kî tu bi rehma xwe me re bikî. Ya Rabbî li vê dinyayê tu ji nexweşa re şîfa bişînî, deyndara re ji cîkî da ji xizna xwe da pere bişînî û tu li wê dinyayê jî bi rehma xwe me re bikî. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.